Werzê sermayê yê nêzîk dibêt û êdî welatiyê berheviyan dikin bo dabînkirina pêdiviyên wî werzî, bi taybet ji rûyê germkirinê û xweparastin ji werzê sermayê ve. Kê behsê gazê dike? Da êne dihokê barekî dara înim xwe firoşin. Da betrekî gazê kirin ben bo ber derê sopê da piçekê xaliyê têk vedin ber denê heta sope hilbî. Erê wala. Li govkê dibêjin 175 e ya baş e ya erzan e ya giran e bo heve wekû bijîn xelk. Geleka giran e. Maaşê min 200 dînar in edê 100 dînar deme bi çi? 100 dînar 170 dînar deme bi wez dê bi çi jî? Ku dev çê nizanim ez dara sojim. Ma me tu de min wergirte. Ma tu de min wergirte. Yani reşte gel bîro te te wergirtî got. Min ne çi sala ez gundal gunda. Al gundal. Ama. Al gunda jî bû nayet. Na ew cara bijî min nevêtin. Deme cîrana. Beşekê welatiyan daxwaz dikin hikûmet nefta spî li ser wan dabeş biket. Bo hindê penayê bo ya bazirganî neben ji ber ku bihayê êk bermîla nefta spî nêzîkî 175 hezar dînaran li bazarî dihête firotin. Li gorî gotina wan di şiyanên wan de nîne bi wî bihayî bikirin. داخلیya Duhokê mesela Avrîkê tenayî daxiliya em Çîn. Yani gaz roj bi rojê giran bit. Gela alemê pê çê nabit kirin. Bermîl 175 e, 180 hezar e. Ya giran e. Feqîrî pê çê nabit. Feqîrî ama ew ê hey ew ê bixwe bi dolkekî bikiret û pê biçita mal. Ama ev e. Lam deyn nafroşî. Çünkü müşkile bideyn em nevêrîn bideyne kesê biyanî. İla yekî niyaz bit. Niyaz bit em şêm deynê 10 rojeka 15 rojeka an heta ratibê xwe welgiret an heta şolekî bixwe biket. Em şên deynewî. Bes yê biyanî ne. Yê biyanî em nanyasîn. Gajî panzixane vê gavê nadene me bideyn. Panzixane nadet beyn. Hema dî çi barê xwe bar key dî parê xwe dey dil wêrê bar key niye ve. Li gorî gotina rêveberiya belavkirina gazê li şeşî heyvadeh ya ev sala li sinûrê qezayên parêzgehên Duhokê bi taybet yên çiyayî dest bi dabeşkirina nefta spî hatiye kirin û nêzîkî 3 milyon lîtran hatine dabeşkirin. Û heta nûke li senterê bajêran dest bi dabeşkirina nefta spî nehatiye kirin û welatî daxwaz dikin behra xwe werbigirin. Ji Duhokê bo Badînan Hatî Samê.